Xaleke girîng heye divê ji we re behs bikim. Çi ye? Hêzên Amerîkî li ku dera Sûrî û li ku dera Rojavayê Kurdistanê hene? Dibe ku ji bo we cihê meraqê be. Vîdeolek me ji we re amade kiriye. Di vê vîdeolê de em ê behsa hebûna wan hêzên Amerîkî û cihên wan hêzan li ku derê ne li ser vê vîdeolê ji we re şîrove bikim. Ji pêncşema derbasbûyî ve hêzên Amerîkî û grûpên çekdar yên ser bi Îranê ve ku li Sûriyê dimînin li her du aliyên Çemê Furat hev bombebaran dikin, topbaran dikin. Em ê behsa girîngtirîn navendên hêzên Amerîkî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê bikin. Hûn ê niha bibînin meselen hêzên Amerîkî li ku hene? Li parêzgeha Hesekê hene, li parêzgeha Dêrezorê hene û li navçeya Tenef ya li ser sînorê di navbera Urdun, Iraq û Sûriyê de hûn dibînin Hesekê, Dêrezor û Tenef, Tenef li ser sînorê Iraq û Urdunê ye. Çiqas serbazên wan hene? Amerîkî dibêjin Nêzikî 900 serbazên Amerîkî li Sûriyê hene. Ji navendên hêzên Amerîkî li parêzgeha Hesekê ev Rimêlan dewlemendtirîn cihê petrolê ye hem li Sûriyê hem jî li Rojavayê Kurdistanê. Yekemîn navenda hêzên Amerîkî ye li Sûriyê û çi jî li Rojavayê Kurdistanê li başûrê Rimêlanê ye. Navendeke mezin ya Amerîkî heye. Yek ji navendên sereke yên hêzên Amerîkî ye. Li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê Rimêlan e ji bo hûn bizanibin Rimêlan girêdayî Dêrîka Hemko ye. Li Dêrîkê jî hene. Li ku dere Dêrîkê hene? Li başûrê Dêrîkê hêzên Amerîkî hene. Berê li wê derê balafirgeheke çandinî ya zîraî hebû. Sala 2021ê nêzîkî 150 serbazên Amerîkî li aliyê Dêrîkê bi cî bûn. Her wiha li wir Çi heye? Zindanek jî li wê mueskera, li wê serbazgeha Amerîkî heye li Dêrikê. Tilbeyder. Tilbeyder jî navendeke hêzên Amerîkî heye. Tilbeyder li ku derê ye? Tilbeyder nêzîkî 30 kîlometran li rojavayê bajarê Hesekê ye. Ew jî li rojavayê Kurdistanê ye. Nêzîkî riya M4 Rodko ye. Cihê daketina helîkopteran li wê derê heye. Nêzîkî her du navendên Lifestone û Qesrikê ye, ew jî li ku derê ne? Ew jî li nêzîkî Til Temir e. Navendeke din heye ku gelekî naskirî ye, navenda Hîmo. Navendeke serbazî, eskerî ya Amerîka li Hîmo heye. Hîmo li ku derê? Hîmo nêzîkî 4 kîlometran dûrî Qamişlo ye, li rojavayê balafirgeha Matara Qamişlo ye. Li wê derê jî Çi heye ji xeynî hêzên Amerîkî navendeke mezin ya rahênana tedrîbkirina hêzên hat heye. Hêzên hat yanî hêzên antî terorê ya Rêveberiya Xweser li wir e, hêzeke gelekî bi quwet e, di şerê DAIŞ'ê de jî fedekariyeke mezin kir. Serbazgeheke Amerîkî ku gelekî mezin e li Hesekê heye. Hesekê vê ji we re bêjim tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê. Yanî li cem me tenê parêzgeheke me li Sûriyê heye ew jî Hesekê ye li herêma Cizîrê ye. Berê navê wê yanî navê wê Meesker yan jî navenda hêzên Amerîkî çi bû li wê derê? Medînê Riyadiyê bû. Li başûrê taxa Xiwêran e. Hûn Xiwêran jî bi zindanê nas dikin. Zindana Sînaa li taxa Xiwêran ku şerekî mezin di navbera Hesedê û çekdarên yan jî girtiyên DAIŞ'ê de çêbû. Wekî din li ku heye? Li Şeddadê heye. Şeddadê li ku derê ye? Li li ew jî girêdayî parêzgeha Hesekê ye bêguman dikeve nava kargeha Xazê ya Şeddadê yanî cihê Amerîkiyan li nava kargeha Xazê ya Şeddadê ye cihê çi heye li wê derê wekî din li wê derê meydaneke daketina helîkopteran jî heye. Ev ku der bû? Ev Hesekê bû. Parêzgeha Hesekê bû. Bêguman hêzên Amerîkî ne tenê li Hesekê hene. Li cihekî din î ku gelekî girîng cihê petrolê ye, li wê derê jî hêzên Amerîkî hene. Ji xwe Amerîka her demê dibêje, Sûrî her demê dibêje ku Amerîka ji wê derê petrolê didize. Berî vê bi rojekê jî dîsa ajansa Sana belav kiribû. Komelgeha Omer yan jî kêlgeha Omer, Heqil Omer. Cihekî dewlemend ê petrolê ye. Navenda hêzên Amerîkî li gundê Xedra heye yan jî Xedra heye. Navenda sereke ya hêzên Amerîkî ye li Dêrezorê. Cihê daketina helîkopteran jî li wê heye. Cihekî gelekî dewlemend e bi petrola xwe. Kêlgeha Tenek heye. Li ew jî li aliyê Dêrezorê ye. Li nava bajarê Karkeren yan jî Medînet Umal jê re dibêjin. Li wê derê kêlgeh heye yanî ew jî cihekî dewlemendê petrolê ye, kêlgeha tenek hêzên Amerîkî lê dimînin. Sala 2021ê çar helîkopter lê hebûne. Cihekî din jî heye hûn gelekî nas dikin Baxoz. Baxoz hûn çi nas dikin? Baxoz hûn bi DAIŞ'ê nas dikin û dawî çi bêjim yanî keleha DAIŞ'ê bû li Sûriyê. Dawî cihê xîlafeta DAIŞ'ê bû li Sûriyê. Li wê derê êdî DAIŞ bi temamî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê ve têk şikest. Nêzîkî sînorê Iraqê ye Baxoz. Li hemberî bajarê Bûkemal e 25 serbazên Amerîkî lê dimînin. Ev der hûn dibînin Baxoz min got Bûkemal li vir li Iraqê jê re alî sînor jê re dibêjin Qaîm yanî bajarê Qaîm e li alî Sûrî jê re dibêjin Bûkemal. Min got ev li ku dera çemê Fûrat e? Ev li aliyê rojhilatê çemê Fûrat e. Li alî din jî bêguman hêzên Sûrî û Îranê hene. Tenef heye. Mesela hêzên Amerîkî wekî din li Tenef hene. Tenef ser bi parêzgeha Humsê ve ye li Sûrî. Li sêkoşeya sînorên Sûrî, Iraq û Urdunê ye. Sala 2016 ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê hatiye avakirin ew bargeha Amerîkî. Li wê derê hêzên hevpeymanan çekdarên Artêşa Azad ya Sûrî rahînan dikin, perwerde dikin. Ev bû min hez kir hûn bizanibin hêzên Amerîkî, navendên hêzên Amerîkî li ku dera Sûrî û li ku dera Rojavayê Kurdistanê hene.